روشنموان û hevala me Nûjiyan Erhan piştî fermana sê tebaxa 2014 ji bo îşa civaka êzî ji tevahî cîhanê re ragihînî her wiha ji bo ev ferman jî weke fermanên din di bin tarîtiyê de nemîne berê xwe da Şingalê. Li Şingalê yek bermahiyên pergala desthilatdar ya li ser mejî û dil û ruhê her jin û zarokekî êzî hatî jiyan kirin. Nûjiyan bi pênûs û kamîraya xwe vegot û hişt ku dilê tevahî jinên cîhanê li Şingalê lê bide. Gelê êzî gelekî kevnar e, yê xwediyê vê axiye. Dema ku dîroka qiriş hatî nivîsandin ji tevahî civakên ku bawerî û çanda xwe diparastin rê ji ferman û qetilama kirin bi van ferman û qetilama xwestin ku ax bê koka xwe bimîne. Ne dûr di van heftî û sê fermana de xwestin çanda ku bi zayîna mirovahiyê xwe ava kiriye tune bikin. Lê ev çand û baweriya ku reyên xwe li ser vê axê qewî kiriye tu dişmina nikariye tune bike. Dişminê ku nikariye di heftî û sê fermana de pîroziyên vê axê tune bike, di fermana sê tebaxa 2014 de xwestin bi destê çeteyê Daişê bigihin encamê. Dema xwestin fermanê li ser axa pîroz bibarînin ji derve 12 swarên canfêdar tu hêzeke din li cem civaka êzî nema. Pedekê û her wiha hêzên hikûmeta Iraqê yên qaş û gelê êzî diparastin, gel di nav lepê çeteyê hov de hiştin. Ji bo gelê êzî ew ne cara yekem bû ku dîrok şahidî li îxaneta pedekê û dostê wê dikir. Heman pedekê yê ku bi xiyanetê rê ji qirkirina êziya rev vekir, vê carê di 3 Adara 2017 de êrîş bir ser parêzvanên êzîdxanê, şervanên Yebeşê, Yeceşê û Hepekê. Demê vê êrişa xiyanetkar de hevala me Nûjiyan di gavên pêşî de heqîqeta xiyaneta ku dixwest bibe berdewamiya fermana heftî û çaran dişopand û ji rûpelê dîrokê re bûyer berhev dikir. Ji bo rastî di tarîtiyeka dî de nemîne pêşeng û ketkera çepemeniya azad, Nûjiyan Erhan dema ku dîmen digirt bû hedefa guleyên pêşmergeyên pedekê û giranî birîndar bû. Di 23 Adara 2017 de tevlî nav karwanên şehîdên azad bû. Çawa ku Nûjiyan Erhan bû şopdara Gurbet, Xelîl, Hebûn, Denîs û Agiran, em ketkarê çepemeniya azad û zarokên êzîdxanê sonda wê didin ku em ê li ser heman şopa ku hevala me Nûjiyan li ser meşayî bibin avakerê jiyana nû û bibin Nûjiyan şehîd namirin. Çawa dere? بنتشد بموسى تشد